Diyan Diya Barzan e, jineke ji bajarê Amûdê ye, neh salan li gel hevjîn û her sê zarokên xwe li vê derê li Herêma Kurdistanê bûn, lê ji ber ku rewşa wan li vir ne baş bûye, biryar dane vegerine Rojava. Niha rewşa wan li Amûdê ji vir hîn xerabtir bûye. Ew di maleke kevin de, maleke biçûk de dijîn. Tiştên di nava malê de xelkê bi xêra xwe daye wan. Mala ku tê de dimînin jî di zivistanê de ji bo mayînê nabe. Zivistan tê û pêwîstiya wan bi kelpîçan heye, bi naylonan heye ji bo ku bidin ser xanî û xanî dilopan neke. Lê heqê naylonê jî bi wan re tune ye ku pê biçin naylonê bikirin, bavêjin ser mala xwe. Ew bi riya Rûdawê daxwaz dike ku derî ji bo wan were vekirin û careke din dixwazin werin vê derê, Başûrê Kurdistanê. Neh salê me li Kurdistanê bûn. Neh salê me li Kurdistanê bûn. Kes musaeda me nedikir, ne munezeme ne UN. Wed'ê me gelekî te'ban bû li wê dekê. Yanî kesek musaeda me nedikir. Me çiqasî me digot yanî kes xêrxwazek tiştek musaeda me bike. Xêrxwaziya Berzanî, dengê me her serok Berzanî. Kes musaeda me nedikir. Ez dixwazim bi riya qenata Rûdaw re alîkariya me bê kirin. Daxwaziya min heye ge em dîsa vegerê Kurdistanê Serok Berzanî ji me re wekê bibîne ji ber ki vê dekê meîşeta gelkî zehmet bi me got qey Rojavayê xweş be wê amin be bes Rojava şer e û wed'ê wê û zilamê min jî yanî karê amil adî ye çi sin'et destî tune ye û ana li malê rûniştî ye. Ev xanî jî tedî ne ê me ye ê mala bavê min e û tiştê yanî bi elîf tune bû em ser raketibana ye hûn jî ne xerîb in. Ev giş xelkê dan me yanî bi elîf ji alîkî ji derkê hesîr ji derkê terahe ji derkê. Û elhemdullah kam çilo bikin yanî feqîrtî wilo feqîrtî kirasê hesin e ne diqetim û ne dirizim û wed'ê me wilo yanî kes kes ana tu diri dikana ji kes bi dên jî nade te yanî rehm nemaye şefeqet nemaye û kam çilo bikin yanî feqîrtî gelkî nexweş zehmet e. Û em dixwazin giriyek ji me re hebe Serok Berzanî, Mala Berzanî ji me re rêkê vekin em vegerin Kurdistanê dîsa. Zarokên min ji ber ke elimîn ser Kurdistanê, li Kurdistanê çêbûne, li Kurdistanê mezin bûne. Berzanî, Lîlav, Mesrûr em dixwazin em werin Kurdistanê.